Bultena Kurdî ji Orient News êvar baş temaşevanên hêja û destpêkê da ser nûçe. Li hember şerê kolanan şervanên hêzên demokratîk 3% ji zemîna bajarê Minbicê kontrol dikin û artêşa Tirkî welatiyên Til Ebyedê dide ber guleyan. Rûsya piştgiriya xwe da şandeya Enekese û Îbrahîm Biro dibêje Mosko dixwaze pêşmerge dakevin Rojava. Li Stenbolê teqîn 36 qurbanî 147 birîndar û li Îranê Ceyş El Edil yê Belûşî pişta xwe da pêşmergeyan li dijî Tehranê. Li bajarê Minbicê hate zanîn ku hêzên Encûmena Minbicê ya Leşgerî tirimbêleke mayînkirî ya DAIŞ'ê li ser riya Cerablus ji aliyê bakurî bajêr ve teqandin. Hîn jêderên meydanî diyar kirin ku xwekujekî DAIŞ'ê xwest di riya tirimbêleke mayînkirî de xwe bigihîne nava şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk yên li nêzî Xaçeraya El Herem ya li bakurî bajêr bibe. Heman jêderan dana zanîn ku şervanên Hêzên Demokratîk Berseva tirimbêle dan û ew bi çekên giran armanc kirin û teqandin, bey ku ziyan bigihêjin Hêzên Sûriya Demokratîk. Di roja 29 de ji operasyona Minbicê hîn Hêzên Sûriya Demokratîk bi pêş dikevin û şerê kolanan bi rêxistina DAIŞ'ê ya teror re dikin. Ji aliyê xwe ve hin jêderên meydanî diyar kirin ku şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk derbasî hin taxên bajêr bûne di nav pevçûnên tund di navbera wan û çeteyên DAIŞ'ê de. Li hêleke din hate zanîn ku Hêzên Sûriya Demokratîk trombêleke DAIŞ'ê li bakurê bajêr berî ku bigihêje nav refên wan bi çekên giran armanc kirin û teqandin. Di heman demê de tê diyarkirin ku Hêzên Sûriya Demokratîk ta niha 30% ji bajarê Minbicê kontrol kirine û hate gotin ku Hêzên Sûriya Demokratîk avahiya trafîkê yê li başûrê rojavayê Minbicê piştî şerekî giran bi DAIŞ'ê re kontrol kirine. Ji aliyê xwe ve berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk li Minbicê Şervan Derwîş diyar kir ku hêzên wan taxên El Kerama û El Hezwaniyê kontrol kirine û hîn di paqijkirina kolanên Minbicê de ji mayîn û çeteyên DAIŞ'ê de berdewam in û domand ku wan 30% ji zemîna Minbicê kontrol kirine. Li hêleke din şandeyê Serokê Amerîkî di hevgirtina navnetewî li dijî DAIŞ'ê de Brett McCorg diyar kir ku piştî operasyona Minbicê bi dawî bibe û ji DAIŞ'ê were paqijkirin dê berê xwe bidin paytexta DAIŞ'ê li bajarê Reqayê. McCorg da zanîn ku pevçûnên tund li Minbicê di navbera hêzên demokratîk û rêxistina teror de diqewimin. Her wiha hin jêderên taybet ji bajarê Minbicê ji me re diyar kirin ku îro danê sibê Hêzên Sûriya Demokratîk ji aliyê rojavayî genemxaneya Minbicê bi pêş ketin û rastî çeteyên DAIŞ'ê hatin û pevçûnên tund di navbera her du aliyan de derketin holê û di encama wî şerî de heft çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û dest dayîne ser beşek ji çekên DAIŞ'ê. Hêjayî gotinê ku pêşketina Hêzên Sûriya Demokratîk gelekî qels e ji ber ku rêxistina DAIŞ'ê ya teror Kolan û malên Minbicê ji mayînan mişt kirine û ev bûye asteng li pêşiya pêşketina Hêzên Sûriya Demokratîk. Jêderna ewlahî yên Tirkî duh sêşemê ragihandin ku nêzdeh çekdarên rêxistina DAIŞ'ê di encama topbarana artêşa Tirkî û artêşa asîmanî ya hevpeymaniya navnetewî de hatine kuştin. Heman jêderan ji çapemeniya Tirkî re diyar kirin ku topa artêşê li ser sînorê Sûrî û balafirên hevpeymaniyê 35 bargehên DAIŞ'ê li bakurî Sûrî armanc kirin. Piştî ku agahiyên salixguriyê ji wan re hatin ku DAIŞ amadekariyên topbarandina xaka Tirkî dikir. Li gorî hîn çavdêran ku topbarana Tirkî li ser bargehên DAIŞ'ê tenê propagandayeke ragihandinê ye. Ji ber ku Tirkiye piştgiriya rêxistina terorîst dikir dema wê gelek dever li sînor kontrol dikir û ev tişt ji hêla gelek alavê ragihandinê ve hatiye piştrastkirin. Li Gundewarê Til Ebyedê artêşa Tirkî duh êrîşî grûpeke sivîlên herêmê kiriye ku di encamê de bi dehan welatî birîndar ketin. Çalakvanan ji bajarê Til Ebyadê ragihandin ku duh danê êvarî û dema hejmarek sivîl xwestin ji aliyê navçeya Heşîşa ya 35 kîlometr dikeve rojhilatî Til Ebyadê derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Artêşa Tirkî êrîşî wan kir û di encamê de bi dehan kes birîndar bûn. Di nav wan de jin û zarok jî hene. Li gorî heman çalakvanan ku hîn birîndar di nav wan de jin û zarok hebûn gihîştin nexweşxaneya Til Ebyadê. Her wisa şeş birîndar rakirin bajarê Serêkaniyê û rewşa du kesan ji wan di metirsiyê de ye. Di heyama civîna şandeya ENKS li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsî Mîxaîl Bogdanov li Mosko, Bogdanov diyar kiriye ku vegera pêşmergeyên bo Rojavayê Kurdistanê tiştekî normal e. Bogdanov aşkere kir ku Kurd dostê Rûsya ne û dê Mosko herdem piştgiriya wan bike. Şandeya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS doh roja Sêşemê li gel cîgerê Wezîrê Derve yê Rûsî û nûnerê taybet yê Serokê Rûsî ji bo Karûbarên Rojhilata Navîn Mîxaîl Bogdanov li Mosko civiya. Di civînê de behsa pêşeroja Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hate kirin. Piştî civînê Serokê ENKS'ê Îbrahîm Biro ragihand ku li ser rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê Bogdanov gotiye ku ew bi yekrêziya Kurdan dilxweş in ji ber Kurd dostên Rûsya ne. Her wiha di civînê de li gorî gotina Biro bi giranî li ser pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî hate axaftin û cîgerê Wezîrê Derve yê Rûsya got ku tiştekî normal e ku ew pêşmerge vegerin û xelkên xwe biparêzin lê li ser bingeha rêkeftinekê di navbera her du aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de be. Li barê rewşa Sûriyê jî Biro xalên ku Bogdanov behs kirine eşkere kir ku Rûsya piştgiriyê dide ku destûreke ji bo Sûriya pêşeroj hebe ku mafê hemû pêkhatiyan li xwe bigire bi taybet mafên Kurdan. Her wiha dilxweşiyeke Rûsî heye ku Kurd helwest û berjewendiyên xwe jî bikin yek. Ya ku balê dikişîne çima di heyama lihevkirina Rûsî-Tirkî ENKS'ê bo Rûsya hate vexwendin û ew yek ji xwe yekemîn car e û li barê vê yekê ka helwesta PYD'ê û Rêveberiya Xweser çi ye? Çimkî tenê Mosko piştgiriya siyasî dide PYD'ê û rêveberiya wê. Her wiha pirseke giring tê meydanê, gelo dê Mosko dikaribe her du aliyên sereke li Rojavayê Kurdistanê bike yek û ew nakokî û pirsgirêkên çar salên borî di nav wan de çareser bike? Babeta şandeya ENKS li Mosko vexwendina wê ji hêla Wezareta Derve ya Rûsî ve gengeşe bikine li gel birêz Mistefa Elsîno, endamê Komîteya Peywendiyên Derve di ENKS'ê de ji Mosko li gel me ye. Kek Mistefa tu bi xêr hatî vê bultenê naveroka civîna we û cîgerê Wezîrê Derve yê Rûsî çi bû? Roj baş. Naveroka civîna me li ser qeyrana Sûriye bi giştî bû, şêweyên çareserkirina wê, prosesa siyasî ya ku bi îro erê lawaz e, erê seqet e tê meşandin. Nerîna ENKS'ê bi çi rengî me ji wan re şirove û rave kir û bi taybet jî em ser rewşa Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûriye sekinîn. Rewşa ku miletê Kurd tê derbas dibe, nakokiyên di hundirê tevgera Kurdî de ka ji bo çi heta niha Kurd ne bi yek helwestê ne, çima kî herêmê bi rê ve dibe, bi çi şêweyî bi rê ve dibe. Belê. Kek Mistefa li aliyekî dinê rayedarên Rûsî ji we re gotine ku tiştekî normal e pêşmergeyên roj dakevin Rojavayê Kurdistanê. Ev tê wateya çi ku Rûsya piştgiriya daketina pêşmergeyên Rojava dike? Gelo tenê propagandeke ragihandinê ji we re gotiye an jî bi rastînî Rûsya xebat dike da ku pêşmergeyên roj dakevin Rojava? Babeta pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê û derbasbûna wan bo Kurdistana Sûriyê ev babet em enek weke ENKS'ê em bi heme hêzên navdewletî yê ku em bi wan re rûdinên gengeşe dikin. Me bi Niştiya re, berê me Brîtaniya re, me bi heme aliyekî ku bandora wî, karîgeriya wî krîza Sûriyê de me bi wan gengeşe kiriye. Çimku vegera wan bi rastî jî tiştî normal e, bes tiştî normal e, mafek e ji ber ku ev pêşmerge keç û lawên vî welatî ne û erkê wan î pêşîn û sereke gereke berevanî bikin. Keke Mistefa di texmîna te de Moskow karibe li ser vê babetê xebat bike, alîkariya we bike da ku pêşmerge dakeve Rojava? Rûsya soz daye. Em nikarin em nikarin vê tekizê vê jî tekiz bikin. Mosko dilxweşiya xwe daxuyanî kirin. Mosko got tiştekî normal e ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî beşdariyek berevaniyê welatê xwe dikin li hemberî tîrorê, li hemberî DAIŞ û hemû grûpên tîrorîst bisekinin û nehêlin ku qeyrane û pirsgirêk li herêmê wan derkevin. Carekanî Mosko ew ê bi çi rengî divê ser vê babetê bixebite ew sadayê siyaseta Moskoyê ne em nikarin pêşbînî bikin. Baş e. Kek Mistefa li milekî dinê belê. Ew jî bendorekê bikin. Baş e. Li milekî dinê kolana kurdî behsa wê yekê dike ku piştî ku lêborîn an jî nêzikbûneke siyasî di navbera Enqere û Mosko de çêbûye, ENKS berê xwe daye Rûsya. Ti nîşanên siyasî di vê yekê de hene? Nexêr. Nexêr ev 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 nûçe ji binî ve ne rast e çunku yanî ENKSê ne doyê eger doyê Enqera lê birî xwestî ENKSê ne ji do de têkiliya datîne bi Rûsya re û Rûsya jî têkiliya datîn da ku werin. Me mijara serdana me Rûsya ev ji mehekê meh û nîvekê di rojevê de ye. Lê wilo hev hat ew tişkî dîtine. Baş e. Min dixwest tiştekî dawî ji cenabê te nas bikim hinkî dem teng dibe. Gelo ev şandeya we, seredana we jî ji bo Mosko karibe bandoreke li ser nêzikbûna têkiliyan di navbera we û PYD de bike bi fişareke Rûsî? Yê me yê me wek min got me helwesta xwe me tiştê ku li herêma Kurdistana Sûriye derbas dibin kirdarên ku PYD dike ew çewsandin ew sitemkarî ew rengiya yekrengiya siyasî ku PYD dimeşîne me heme ji Rûsar gotin û me got bêguman armanca me ew e ku em bibin şirîk beşdar di rêvebirina herêmê xwe de û em bibin alîkar di hemû pirsa de. Îcarê ka ew ê Rûs bi çi rengî tevgerê bikin di vê pirsê de ew ya ne destê me yî û em nizanin ka wê bi çi awayî xebatê bikin. Lê ez bawer im ew ê vê babetê bi kêmasî vê babetê bi PYD re bi îdara zatî re vekin û wê li ser bisekinin. Baş e. Endamê Komîteya Peywendiyên Derve di ENKS'ê de ji Mosko birêz Mistefa Elsîno gelek spas bo dem û beşdariya te. Li Dêra Zorê artêşa Sûriya nû ragihandiye ku şervanên wê balafirxaneya Hemedan ya leşgerî li nêzî bajarê Bokemalê ji DAIŞ'ê paqij kirine. Li gorî nivîsgeha ragihandinê ya artêşa Sûriya nû ku ew operasyona kontrolkirina balafirxaneyê hat di riya daketkirina asîmanî û bi piştgiriya firokeyên hevpeymaniya navnetewî. Di heman demê de ajansa Reuters ragihandiye ku niha şerekî kolana Li navbera şervanên artêşa Sûriya nû û çekdarên rêxistina DAIŞ'ê li nava bajarê Bokemalê diqewime, bê ku ti agahî derbarî encaman were ragihandin. Her li Dêra Zorê li bajarê Bokemalê çalakvanan dane zanîn ku ji ber nêzikbûna rêxistina DAIŞ'ê bi dehan malbat ji malên xwe direvin û berê xwe didin gundewarê Rojhilat. Heman çalakvanan tekez kirin ku nûçeyên dawî dibêjin ku çeteyên DAIŞ'ê û ji ber qelsbûna wê li Minbic û Babê berê xwe didin gundewarê Dêrezorê û hêza xwe li wan deveran xort dikin. Li aliyekî dinê hate zanîn ku DAIŞ xwe ji şerê artêşa Sûriye nû re amade dike. Li pirraniya gund û bajarên Sûriyê topbarana firokeyên Rûsî û yên rejîmê bi ser bargehên sivîlan de hîn berdewam e. Li rojhelatê gundewarê Helebê hin jêderên xwecehî ragihandin ku firokeyên Rûsî bajarokê Xefsê bi mûşekên germahî armanc kirin. Di encamê de heft welatiyên sivîl di nav wan de jin û zarok hebûn jiyana xwe ji dest dan. Her wisa li bajarê Babê jî hate diyarkirin ku firokeyên Rûsî nexweşxaneya giştî ya bajêr bi heşt êrîşên asîmanî armanc kirin û li gorî çalakvanên navçeyê ku di encamê de ziyanên madî mezin çêbûn. Di heman demê de li rojavayê gundewarê Helebê jî topbarana firokeyên Rûsî bi ser wargehên sivîlan de di heyama hefteya borî de û ta niha hîn didome. Li bajarokê Maar Tertîq Encûmena Berevaniya Sivîlî ragihand. Ku firokeyên Rûsî bajarokê ya Qidades û navçeyên li derdora wê bi dehan êrîşên asîmanî armanc kirin. Di encamê de çar endamên Encûmena Berevaniya Sivîl jiyana xwe ji dest dan û li gorî heman jêderan ku ji ber vê topbaranê ziyanên madî mezin gihane mal û zeviyên welatiyan. Ji aliyekî din ve li parêzgeha Idlibê jî gund û bajarên ku dikevin gundewarê rojhilat de ji topbarana firokeyên Rûsî û yên rejîmê bê par neman. Toreya Idlib ya ragihandinê da zanîn ku di şeva borî de firokeyên rejîmê daristana giştî ya bajarê Idlibê bi hejmarek mûşekên germahî armanc kirin. Di encamê de sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan sivîlên din birîndar bûn. Her wisa çalakvanên Idlibê ragihandin ku bajarokên navçeya Cisr Şixûr jî bi dijwarî ji aliyê firokeyên rejîmê ve hatin topbarankirin û ta niha ji ber van operasyonan ziyanên madî û canî mezin gihane sivîlan. Li Bakurî Kurdistanê hate zanîn ku tirimbêleke mayînkirî bi ser artêşa Tirkî de li navçeya Kulîpînar ya bi ser Wanê ve teqiye û neh leşgerên Tirk kuştî û birîndar ketin. Hîn jêderên xwecehî diyar kirin ku gerîlayên pkk operasyonek li dijî artêşa Tirkî li navçeya Kulîpînar ya bi ser bajarê Wanê ve pêk anîn û artêşa Tirkî bi tirimbêleke mayînkirî armanc kirin ku di encamê de leşgerekî Tirk hate kuştin û heşt leşkerên din jî bi giranî birîndar ketin û ziyaneke madî jî giha artêşa Tirkî. Her li Bakurî Kurdistanê hîn jêderan diyar kirin ku tirimbêleke mayînkirî li bajarê Amedê jî teqiya ku tê de neh kes di nav wan de du polîs hebûn birîndar ketin. Ajansa Anadol diyar kiriye ku tirimbêleke mayînkirî li bajarê Amedê teqiya û da zanîn ku ew tirimbêl ji dûranî ve hate teqandin ku di encamê de şeş sivîl û du polîsên Tirkî jî birîndar ketine û birîna yekî ji wan giran e. Di heman demê de hate ragihandin ku duh li gundê Dêrxosta ya girêdaya navçeya Licê ya Amedê gerîlayên Partiyên Karkerê Kurdistanê pkk bi moşekan êrîşî hêzeke Tirkî kirin ku di encamê de çar leşgerên Tirk birîndar ketine. Li gorî agahiyan ku piştî êrîşê leşgerên Tirk bersev dane û şer di navbera her du aliyan de dest pê kir û şûnda hêzên piştgiriyê jî bo cihê şer hatin şandin. Her wiha hate zanîn ku leşgerên birîndar bi helîkopteran bo Nexweşxaneya Dewletê ya Amedê hatin rakirin û tê gotin ku rewşa yekî ji wan giran e. Alavên çapemeniya Tirkiyê ragihandin ku du teqîn li balafirxaneya Îstanbulê rû dane û şûnda gule hatine barandin û li gorî agahiyên dawî ku ta niha 41 kes hatine kuştin û kêmanî 240 kes jî birîndar ketine. Berpirsên Tirkiyê ragihandine ku êrîş di rawestangeha trênê ya balafirxaneya Ataturk li Îstanbulê pêk hatiye û dane zanîn ku hejmara kuştiyan gihaye 41 kesî. Her wisa hate zanîn ku du kesên xwekuj ew êrîş pêk anîne û gulebaran ji ber hewledana polîsan rawestandina êrîşan berî ew teqîn pêk hatiye. Hêjayê gotine ye ku di heman borî de jî hejmarek teqîn li bajarên cuda yên Tirkiye rû dane. DAIŞ'ê hîn ji wan girtin ser milê xwe û hîn jî ji aliyê rêxistinên dir ve hatine pênasîn. Lê tu aliyan ta niha ev teqîn nevêtiye ser milê xwe. Hurguliyên bêtir em nas bikina ji nûçegihanê xwe ji Amedê Mihemed Mehdî li gel min e kek Mihemed êvar baş çi hurguliyên zêde û teze li ba te hene derbarî teqîna Stenbolê ya duh? Di derbareyê teqîna Stenbolê de çend xulek derbas dibin hewqasa yanî agahî û malûmat diguherin. Lê belê agahiya tekezkirî ew bû ku 41 kes jiyana xwe ji dest dan. Do êvarê we di rapora xwe de got du kes lê belê beriya deh xulekan ev kevç bû ku sê kes bûne. Sê kes sê kesê hê ku niha nasnameya wan nehatiye diyarkirin ketine balafirxaneya Stenbolê yê herî mezin yê ku di navnetewî gelekê teyare ku lê datînin û difirine dewletan. Sê kes bûn ewil êrîş kirin yanî bi keleşkovan çi însan hene li der dorê xwe gule reşandine wan û piştî ku reşandin jî gotin xwe bi vî aliyê de din. Xelk bi aliyê derî ve reviya û wan civandin li ber derî. Û ewan her sê kesa jî xwe teqandin, xwe peqandin û di encamê de jî 41 kes hatine kuştin. Ji van 13 kes biyanî ne û yê din jî welatiyê Tirkiyeyê ne û di encamê de 41 mirî, 247 birîndar û her xulek her saet ku diçe ev hejmara miriyan û birîndaran rast zêdetir dibe hê jî sehkirî tiştekî nîne. Li ser vê Serokwezîrê Tirkiyeyê Bînalî Yildirim Got, Guman xurt e ku ev êrîş ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye kirin. Yanî tişta ku meriv niha li ser teqîna Stenbol bêje ev e. Min dixwest va tişta jî ji te nas bikira kek Mihemed. Di teqînên berê de jî her car Tirkiye destê xwe dirêj e PKK'ê dikir. Vê carê dibêje DAIŞ'ê kiriye. Gelo di texmîna te de rojnamegeriya Tirkî çi dibêje? Kesên ku êrîşê salona hola balafirxanê kiribûn bi nîdayên bi dirûşmên Allahu Ekber yanî ji ber ku gelek însan li wê hebûne û şahid bûne û dîmen derketiye holê gotin Allahu Ekber yanî em bêjin dirûşmên DAIŞ'ê avêtine. Ev jî guman xurt dike ku ji aliyê DAIŞ'ê ve ev hatiye kirin. Lê belê yanî belê teqînê ewil ku dihata kirin ji aliyê li ser polêsan, hêzên ewlehiyê yê eskeran, efseran ku yanî li hemberî wan dihata kirin guman xurt bû ku PKK lê belê ji wan dirûşmê wan jî diyar e ku belê guman xurt e ku ev êrîş aliyê DAIŞ'ê ve hatiye kirin wek Bînalî Yildirim amaje kiriye. Belê. Ewlekariya Tirkî li ser vê yekê çi dibêje? Çimkî ne hesanî ye ku terorist, kesên DAIŞ, kesên din derbasî devereke wek balafirxaneyê bibin. Di texmîna te de ev ne tê wateya têkçûneke ewlahiyê jî ji hêla ewlekariya Tirkî? Saet xweş. Di Tirkiyeyê de gelek zeafiyeta, gelek jarbûna yê ewlekariyê heye. Ji xwe ev e li Stenbol bajarek mîna Stenbolê ev e Hefta heftemîn teqîn e ku li Stenbol de çêdibe û kommirî tê de diqewimin. Yanî bi rastî ev ji bo Tirkiyeyê tiştekî gelek zehmet e. Ji xwe ji ber vî awayî, ji ber ku ewlekariya Tirkiyeyê ne baş bû, geştegeriya yanî turîzma yê Tirkiyeyê vê havînê têk çûye. Ew Antalya û Mersînên beledên bajarên yê turîzmê ji bo geşteyariyê ku xelk ji Rûsyayê, ji Amerîkayê, ji Ewropayê dihatin li wê geşte xwe dikirin ji ber ku Tirkiye hindekî erzan bû jî lê îsal tu lê dinêrî ku li Antalya tu turîstekî, tu gerokekî, tu geşteyarekî nîne. Ev jî dide nîşan ku li Tirkiyeyê zeafiyetekî yanî jarbûnekî ewlekariyê gelekî heye û ev ji aliyê rayagiştî ya dinyayê ve hatiye dîtin ji ber ku ev geşteyarî jî têk çûye ezmenî. Ji Amedê nûçegihanê me Mihemed Mehdî gelek spas bo van agahiyan. Li Rojhilatê Kurdistanê û di berdewamiya şerê di navbera pêşmergeyên Rojhilat û pasadarên Îranî ve hejmareke nediyar ji pasadarên Îranî birîndar û kuştî ketin. Li gorî agahiya li navçeya sînorî di navbera Başûr û Rojhilatê Kurdistanê de pêşmergeyên Rojhilat êrişî hîn xalên pasadar û hêzên sînorî yên Îranî kirin. Di encamê de hejmareke nediyar ji pasadarên Îranî birîndar û kuştî ketin. Ji aliyê xwe ve berpirsekî pasadarên Îranî ragihandiye ku di encama şerê di navbera hêzên Kurdî û yên Îranî de li nêzî sînorê Başûrê Kurdistan yanze pêşmergeyan jiyana xwe ji dest dan û sê pasadarên Îranî jî hatin kuştin. Duh bi fermana Rêberê Komara Îslamî Elî Xamînî va Serok Erkanê Hêzên Çekdar yên Îranî Hesen Feyrûz Abadî ji erkê xwe hate dûrxistin û Lîwa Mihemed Baqir li şûna wî hatiye destnîşankirin. Hesen Feyrûz Abadî ji sala 1989 ve erkê Serok Erkaniya Hêzên Çekdar ên Îranî dikir û yek ji rêveberên leşkerî yên Îranî bû ku piştî mirina Xumyanî heta niha li ser kar maye. Li gorî hîn malperên opozisyona Îranî ji ber kêmasî û şikestin li du yek ên hêzên çekdarên Îranî yên li Sûrî û yên li Iraqê û lawazbûna asayîşa navxweyî ya welat sedem e li ser sergirtina Hesen Feyrûz Abadî. Her wisa hîn li Rojhilatî Kurdistanê rêxistina bi navê Ceyş El Edl Artêşa Wekheviyê ku rêxistineke çekdarî ye û ji bo mafê bilûşan Îranê li dijî rejîma Îslamî ya Tehranê şer dike, di daxuyaniyeke nivîskî de piştgiriya xwe da şerê pêşmergeyên Partî Demokrat ên Kurdistanê Îran li dijî pasedarên Îranî ve. Di daxuyaniyeke wê rêxistinê ve a nediyar ji Îranê hatiye gotin ku ew berxwedana pêşmergeyên mêrxwaz ên Partî Demokratî Kurdistan li dijî rejîma zalim a Îranê pîroz dikin û xemxariya xwe jî bi bona şehîdbûna pêşmergeyên wê partiyê tînin ziman. Di heyama çend rojên borî de li gelek deverên Rojhilatî Kurdistan di navbera pêşmergeyên Rojhilat û pasedarên Îranî de şerên giran derdiketibûn. Di wan şeran de gelek pasedar hatin kuştin. Hinek pêşmerge jî şehîd ketibûn. Ceyş El Edl her wiha ragihandiye ku gelê Belûş di şerê li dijî Komara Îslamî ya Îranî de li kêleka gelê Kurd sekîniye û li ser berxwedana xwe jî berdewam e. Li dûrî şer û pevçûnan hunermendê navdar yê herêma Efrînê Bavê Selah di rewşeke tenderustî ya xerab de derbas dibe û niha li nexweşxaneya Aferîn ya bajarê Efrînê dimîne. Xebata Bavê Selah di folklorê kurdî de balkêş bû û karê wî ne kîmî si salî ye. Dema ku Bavê Selah û xebata wî bêhtir ka em nas bikin di vê rapora nûçegîhanê me Riyad Elî. Bavê Selah, Dema mirov vî navî dibihêse, deşt û newalên Efrînê têne ber çavên wî û dengê Çiyayê Kurmênc di guhê wî de diçe û tê. Ebdurehman Omer yê bi navê Bavê Selah hatiye naskirin, li gundê Gorda yê girêdayî navçeya Cindirêsê li herêma Efrînê di sala 1952 diyan de ji dayik bûye. Di çend salên zarokatiya xwe de ew di riya agahdariyê de fêrî kultura Efrînê bû. Her wisa diya wî û hejmarek ji hunermendên herêma Efrînê wek Ehmedê Axa û Silêmanê Ahû alîkariya wî kiribûn. Bavê Selah wek piraniya hunermendên Efrînê ew jî şagirtê hunermendê nemir Adîk bû û li ser destên wî fêrî meqam û stranên kevnar bû. Her wisa rola Cemîl Horo jî li ser xebata bavê Selah hebû. Lê wî ti carî bi hazirbûna Cemîl Horo stran nedigotin. Ji ber ku û li gorî ku bavê Selah dibêje, Cemîl Horo mamosteyê herî mezin di deng û stranên esîl de ye. Di sala 1984 an de bavê Selah li gel heval û dostên xwe koma Armanc ava kirin û ew tê de berpirsê beşê filiklor bû. Her wisa û bi armanca parastina kultura Efrînê bavê Selah melhemeyên gelêrî wek Memûzîn, Derwêşê Ebdî û Tahir Bek û hejmarek mezin ji kilamên din tomar kirine û li hêleke din ew di şahiyên cejna Newrozê de her sal çalak û amade bû. Weyla mîra weyla mîra weyla mîra weyla mîra weyla mîra. Piştî destpêkirina Şoreşa Sûrî û pêwîstiya fêrkirina ziman û filklora Kurdî, bavê Selah şagirtên dibistana gundê Gorda fêrî muzîkê dikir. Derbarê kar û xebata bavê Selah ê li dervey Kurdistana Rojava, ew di Festîvala Canrîk a Cîhanî de beşdar bû û wî li gel hejmarek ji komên gelêrî yên Ewropî kilamên Efrînê gotin. Her wisa li Urdun, Libnan, Mêrgehên Erebî, Rûsya, Herêma Kurdistanê û hejmarek ji welatên Iskandinafî şahî li dar xistin. Xema bavê Selah her dem ew bû ku filklora Efrînê biparêze û li ser van kesên ku li dawatan stranan dibêjin digot, Ev ne huner e û ne her kesek fêrî tembûr û orgê dibe dikare şahiyan birêve bibe. Ji ber vê yekê şahiyên berê ji yên a niha xweştir in. Derbarê xebata siyasî, bavê Selah 25 caran ketiye zindanên ewlekariya rejîma Sûrî, çi li Efrîn û çi li Heleb û Şamê û carekê ji wan caran çel rojî di zindanê de ma û ew bi tawana avakirina koma Armanc dihat îşkencekirin. Bavê Selah umrê xwe di huner û parastina muzîka kurdî de li herêma Efrînê derbas dike û hêvî hene ku ew vî karê hêja yê bi qedr û qîmet berdewam bike. Ji ber ku tenê xwedî dîrok û wijdan dikarin karê kultura herêmekê ku tê de bêtirî 360 gund hene wek herêma Efrînê li ser milê xwe rakin. Riyad Elî, Orient News. Bavê Selah yek ji stûnên herî bilind e di hunera Kurdî de hêviya selametiyê jê re dixwazim. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyan. Li hember şerê kolanan şervanên hêzên demokratîk sê ji sedî ji zemîna bajarê Minbicê kontrol dikin û artêşa Tirkî welatiyên Til Ebyedê dide ber guleyan. Rûsya piştgiriya xwe da şandeya ENKS û Îbrahîm Biro dibêje Mosko dixwaze pêşmerge dakevin Rojava. Li Stenbol teqîn 41 qurbanî û 240 birîndar û li Îranê Ceyş El Edil yê Bilûşî pişta xwe da pêşmergeyan li dijî Tehranê. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena îro heta bultena siba her şad û bextewar.